Welatê me welatekî wisa ye ku xwedî hêz û vînên gelekî mezin e. Gelek zarokên qehreman li ser erdnigariyekî wisa mezin dibin ku her roj rastî êrişên namerdane tên. Yek ji van erdnigariya jî erdnigariya Kobanî yê berxwedê re. Ji nava kolanên Kobanî di çileya 2001 da dengê vejîna zayînekî nû tê. Ev deng dengê mizgîniya hatina jîna leheng berfîn cem bû. Berfîna bi dilê xwe yê wêrek di nava malbatekê welatparêz da çavê xwe li jiyanê vedike. Di nava malbat û rêhevalên xwe da di temenê xwe yê ciwan da dibe pêşengê wêrektiyê. Her ku dem derbas dibû hevrê berfîn rûxmê temenê xwe yê ciwan jî rastiyên ku weke civak di nav da jî pê dida hesandin ku pêwîst e di her alî da bikaribe bibe xwedî vîneke ji pola. Di temenê xwe yê ciwan da dest bi lêgerîna azadiyê dike. Mîna dayîka xwedawend hembêza xwe ji hemû xweşikbûnan re vekirî dihêle. Da ku bikaribe bi vê xweşikbûnê dil û mêjiyê xwe bibe jineke jîr û zane. Li hemberî sekna jina dilwêrek tu kirêtiyan nekarî xwe rabigire. Ma kîjan dildiwêrî bû li ber vîna jinên mîna berfînan xwe rabigire? Şoreşa ku bihar anî welatê wî bi xwe re ji nûva can da xeyalên azadiyê. Berfîn bi vî bîr û baweriyê bi kelecana şoreşa gelan di yekê çileya 2023 da berê xwe dide nava refên azadiyê. Navê min Berfîn Çem e. Ji Kobanê dayîk me. Navê min malê Alcîn e. Alcîn Mihemed Elî ye. Navê dayîka min Ferdiye, navê bavê min Mihemed e. 2001 dayîk bûme. 2022 tevlî bûme. Ji Kobanê tevlî bû. Bi vê kelecanê jina çeleng mîna ku ji hemû qirêjiyên cîhanê xilas bibe berê xwe dide rojê. Û sonda tolhildanê hemû êş û azaran dide. Ji dîrokê heya roja me ya îro gelê qedîm ji bo zarokên siberojê azad bijîn, zarokên xwe ji bo jiyaneke biwate û birûmet dikin diyarî. Di nava vê çand û berxwedaniya bê hempa da gelek egît û gulîsoran ku di oxira avakirina welateke azad da gihîştin mertebeya şadetê. Gelek derwêş û edûleyên ku li ser çongên rêhevalên xwe di hinaseya xwe ya herî dawî da jî gotina wan ya dawî jî tolhildana gelê qedîm bû. Yek jî ji van gulîsoran geca warê berxwedanê Berfîn Cem bû. Ji bo ku ji gel û malbata xwe ra jiyaneke aram û bi ewle ava bike di temenê xwe yê ciwan da tevlî nava refên şoreşê dibe.
Armanca tevlîbûna hevrê berfîn ya siyasî tolhildana zarokên ku li welatê wî têne qetil kirin. Her wiha jinên ku rastî kuştin û destdirêjiyê tên hilalîna tola wan bû. Hevrê berfîn di hemû geliyê jiyana xwe ya şoreşgertiyê da bi dilnimiziya xwe, bi coş û kelecana xwe ya jiyanê ra ji hemû hevreyên xwe ra dibe nimûneya pêşengtiyê. Hemî ket û hewildana rêwiya heqîqetê ji qêrîn û hawara gelê xwe ra bûyîna bersiv bû. Dagirkerê ku tu caran ji mijandina xwîna zarokên vî welatê têr nebûye, ne ji çand û ne jî ji ehlaqê şer fêm dike. Bê ku bêje jine zaroke hema bila Kurd be dide ber xwe û qetil dike. Li hemberî van kiryarê dewleta Tirkiyeyên dagirker, bûyîna bersiv yekane armanca zarokên agirê rojê ye. Hevrê berfîn jî ji bo ku li beramberê van kiryaran bê bersiv nebîne, bê rawestan tê dikoşe. Dagirkeriyê tu caran li hemberî vîna şoreşgerên mîna berfînan nekarî serkeftinê ku dixwaze bi dest bixe. Mane ji ber vê yekê bi awayekî herî bê ehlaq êrişê pêşengên vê şoreşê dike. Di nav van êrişên bê perva da di Kanûna 2024 da berfîna bedew dema ku şer li Helebê xurt dibe, hevrê berfîn berê xwe dide Helebê û ji bo parastina gelê xwe di çeberên berxwedanê da şer dike. Di vî şerê namerdane da ku piranî bi teknîkekî dijwar êriş li şervanên azadiyê tê kirin, hevrê berfîn digihêje mertebeya şehadetê. ناوی خلوان عوران که جانو سیامشتن نوری کاش که جانو دلیوان گلی مورا شاک جانو سیامشتن نوری کاش که جانو دلیوان گلی مورا شاک جانو آمدی و مرخواست شاندن جانو سدیا خوش چه سیری گاندن لو جانو ناوی والباخچی گولان که جانو دید داوا کوبانیت خلماش که جانو ناوی والباخچی گولان که جانو داوا کوبانیت خلماش که جانو
Soz û qesema hevreyên hevrê berfîn ew e ku avakirina welatekî azad e. Hetanî ku axa Kurdistanê hebe, wê berfîn jî li ser vê axê bê rawestan şîn bibin. سبراجی یایاش مر پارگه جانو دستمالا دل جور میر بارگه جانو اوینا هوال برفین لچه سیپانه شکل دست Çapı